Mizgeft malê Xwedê ne li ser riyê erdî. Ew cih in yên ku rojane pênc caran gaziya Xwedê tê de tête bilindkirin û misilman jî li wê gaziyê diçin û qestan vê jê dikin. Di heman dem jî de li ber dergehê hindek mizgeftan xelkekî hejar û kêm deramet bi xwe kar dikin û kelûpelên xwe difiroşin. Ew dibêjin bajêrvanî çi cihana de te me, lewma em jî neçarîn li ber derê mizgeftan bi xwe kar keyn. Her bêlekê belê pêlekê tiştên min tê re min rojê gotin ma qewî ka bixwe bi hemal tiştên min hemî bayê 70,000 60,000 ez hemal jî firoşim îdara min rojekê pê nabe ez vana hemal jî firoşim îdara rojekê pê nabe me çiye mecbûrî ye mecbûrî ye Îraq jî ne kêşa hîn cê mecbûrî ye Îraqê xwedanê xwe nemane xwedanê xwe nemane xwedanê xwe xwedanê baş ya xwe beda xetê da mirovên vî berê ne baş jî yê tiravînê ser kursî ku me van ew ya bo xelkê çi nakin berîka wî tijî ye. Rojane li demê nivêjan û taybet jî li rojên eynî bazarê ber derê mizgeftan germ dibît û kelûpelên cuda cuda bihayên erzan têne firotin û xelk cihên dîr qesta van bazara dikin. Emo vêre ya kevne bo erzonî yanî cihekî emo yê dîrokî ye ku dibêjin eh bo feqîr û jara ji gêrê basê têne vêre şêlazê têne vêre eh ev rastî ye xelkê mirtah e bica xas xelkê vê menteqê hemo yê mirtah e sê kîlo bizarekê xiyara baca kîlo 500 daye eh kîlo kengira vêre bi 1000 dînara ye kîlo bamya vêre bi 2000 e serdavê kîlo 15000 e bila bê qesa sehkenê bira xwe çawa ye ma eh. Mamostayekî ayînî jî pesna wan mirova diket yên ku bi xwe kar dikin, ji pêxember bi destveynana pariyê jiyana rojane. Lê di heman dem jî de ferd zanît ew qerebalixê durist neken û paqijiya cihên xwe jî ragirin. Firotina hindek tişta li ber derê mizgeftê yan jî li ser şare û rasîfa wekî em dibînî xaseten Remezanê de nêzîkî eydê ye, Ewa henê înşeallah ji qîmetê wana ye. Şîna destê xwe bo xelkî dirêj kin, radbin şolekî dikin, ev şolê henê parekî bi dest xwe ve bînin, li mala xwe serif kin. Na çêbîtin em jî bibîne sergêjî bi wan, biçîn pavênê meselen berderokî bikeyne derê. Du bo çonê teyne, ewilî ka divêt em pişta wan bigirîn, ya duwê ev cihê tenê ev xwe jî hint îzdîhamê neêxinê, meselen pîs nekin, paqij kin. Mizgeft pîroztirîn cih in li ser rûyê erdî û hindek ji mizgeftan jî bûyne dergehekê rizqî bo xelkê hejar ku bi vê rêkê dişên pêtiviyên jiyana xwe dabîn kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.